تورکیا گفا عێریشەکە نو لەسەر ڕۆژاوای کوردستانê dixwe û rêxistina ciwanên şoreşgeriyên bi ser PKK ve di durustkirina buhaneyan ji Tirkiye re ji bo radestkirina deverên mayî li Rojavayê Kurdistanê bo Tirkiye berdewam e. Duberpirsên Tirkiye ji ajansa Reuters re ragihandine ku Tirkiye amadekariyên encamdana êrişeke nû li ser Rojavayê Kurdistanê eger danûstandinên wê bi Amerîka û Rûsya neserkeftî bin dike. Berpirsên Tirkiye ji ajansa Reuters re serbar kirin ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan vê babetê dê li gel Serokê Amerîka Joe Biden li Roma di lûtkeya Grupa Bîstê di dawiya cotmehê de gotûbêj bike. Piştre Erdogan dê li gel Serokê Rûsya Vladimir Putin gotûbêj bike. Berpirsê Tirkiye got ku di vê YPG bi kurahiya 30 kîlometran ji sînorê Tirkiye vekşe. Herwiha li bajarê Tel Rifat li gundewarê Bakurê Helebê balafirên Tirkiye balavok li ser bajêr balav kirin. Têde behsa êrişeke Tirkî nîzik dike. Herdehman derbarê de û berî demekê, Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di axiftina xwe de ragihand bû ku piştî êrişa li ser polîsên wan li Bakurê Sûriyê êdî sebra me li ser deverên ku jêdera êrişên terorîstî ne nema. Erdogan tekez kir ku Tirkiye her çi pêwîst be li Sûriyê dê di zûtirîn dem de bike. Herwiha Wezareta Derve ya Tirkiye berpirsyaretiya êrişên YPG li ser baregehên Tirkiye xise distûyê Amerîka û Rûsya de û got ku Amerîka êrişan şermezar dike. Lêbelê piştevaniya leşkerî pêşkêşî YPG dike û serbar kir ku Tirkiye li ser encamdana êrişeke nû li Rojavayê Kurdistanê rişte. Ji alî xwe ve Ned Price, gotûbêjê Wezareta Derve ya Amerîkî got ku Amerîka her destwerdanek û êrişeke Tirkiye li Sûriyê şermezar dike û giring e hemû alî pabendî agirbestê bin. Tevîhebûna metirsiyê li ser Rojavayê Kurdistanê ji ber hebûna PKK li deverê. PKK û rêxistinên bi ser ve di li darxistina xwepêşandanan di bin wêneyên Abdullah Öcalan û aleyên PKK de berdewam e ew jî bi mebesta durustkirina bihaneyan ji Tirkiye re û radestkirina deverên Kurdî ji bo Tirkiye. Ku di 2018 de Tirkiye êrişa Efrînê kir. Bi bihaneya hebûna PKK li deverê û Efrîn kontrol kir. Keresetên mezin bi ser xelkê Efrînê dihat û taniha jî xelkê Efrînê di rewşeke pir zehmet de dijîn. Di 2019 de jî Tirkiye careke din bi bihaneya hebûna PKK li Rojavayê Kurdistanê êrişî her yek ji bajarên Serêkanî û Girêspî kir û her du bajêr kontrol kirin bi sedê hezaran ji xelkên deverê derbîder û penaber bûn. Şirvekar û çavdêrên siyasî dilgiraniya xwe ji kiryarên PKK û hebûna wê li Rojavayê Kurdistanê di dine diyar kirin û daxwaza derxistina PKK ji deverê dikin.